Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz silavê Xwedê li we. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku win di tunduristîkî baş de bin, win di emn û emanê de bin. Dua dikin ji Xwedayê mezin ku ev belaa ku îro li dinyayê tevî bela bûwe veyrusa korona ji nav dinyayê tevî rabê û Remezan jî li we pîroz bê. Xwedê Teala tewfîqa mû û we û hemû misilmana bidê ku em bi erk û wacîbatê vê meha hay pîroz em rabin. Xwedê Teala tewfîqa me bidê ku em bi limêja wê, bi rojîgirtina wê, bi xêr û sedaqatê wê em rabin û di dawî de jî em ji wan kesên ku karê weyna, emelî wîna hate qebûlkirin înşaellah. Xwişkên ezîz, birayên delal, di vê dîtina me ewil de, di vê bernama meha Remezana pîroz ku me bi nav kiriye em behsa dil û rengê wêna û nesaxiyên ku têne li ser dil, sebebê îxtiyara me ji vî mewdûî re girîngbûna wî bû. Ji ber ku mewazînê Xwedê Teala ferq in ji mewazînê me wek însan di dinyayê de. Em di mewazînê xwe de em li xelkê meyze dikin di şiklê wa de, di sûret û heyetê wa de, ewa ku ewil çavê me lê dikevê. Şiklê wî xarîcî, mezhara wî ji derve, cilkî wî ne, berkî wî ne, eger ciwan bin em bi qedrekî lê meyze dikin, em qîmetekî didinê de. Di kesên pisporê karî wextê ku ji xelkê re dibêjin çawa hûn ê herine muqabelekê fennê entervîyû hûn ê bikin, dibê destpêkê de gerek cilê te paqij bin, pora te şikinandî bê, mezherê te xweşik bê, ciwan bê. Ji ber ku ev na mesajekê dê wî kesê ku tu pê re dirûnê ku tu mirovekî multezim î, tu mirovekî paqij î, tu mirovekî enîq î û eger ev qas jî li cem te nebin, Basa ku berîka te dagirtî bê. Perê te hebin, perê te yî gelek, wî mezhera te yî fehş jî ciwan dike di çavê xelkê de. Dihêlê ku girîza xelkê li derdora te heme biherikê. Wek ku xelk dibêjin dibê pere nefsa dikirin. Şair digot digo fesahet û hesan. Hesan şairê Pêxember eleyhi selatû weselam, fesaheta wîna meşhûr bû. Dibê fesahet û Hesan we Xet ibn Muqle. Ibn Muqle wezîrekî Ebbasî bû, xetî wî ciwan bûn, xweşik bûn, xettatekî di esrê Ebbasîya de gelekî naskirî bû. Tê naskirin ku esasen wî îxtîraa reng xetê thuluth kiriye. Ê şair dibêje fesahetu Hesan we xettu ibnu Muqletin we hikmetu Luqmane, Hekîmê Luqman, kes nîne ku wî nas nake. Qur'ana pîroz şîretên wîna, hikemê wîna, wesiyetên wîna di Qur'ana pîroz de heme hatine nivîsandin. We Zuhd ibnu Edhem, Ibnu Edhem mîr emîrek bû, kurê melikekî bû, be terka her tiştî kir, Û berê xwe da riya Xwedê Teala û wek ey feqîrek ji xwe re îş dikir, ji xwe re kar dikir, ji karê destê xwe jî dixwar. Ev her çar sîfatên ciwan ku her yek ji wan e behaye nayê teqdîrkirin bi pere. Fesaheta Hesan, xetê Îbnû Muqle, hîkmeta Hekîmê Luqman û zuhda Îbrahîm kurê Edhem. Ev tev ku di yekî de kom bibin û xweşik be û ciwan be, lê berîka wî na vala be, kes wî jî filsekî nakirê. Ê şair dibêjî, Fesahetu Hesanin we xettu bnu Muqletin we hikmetu Luqmane we zuhdu bnu Edhemî lew icteme'û fil mer' wel mer'u muflisun We nadu aleyhî la yuba'u bi dirhemî. Ev mewazînê me beşera di dinyayê de. Ev meqayîsê ku em bi hev re têkîliya dikin, em xelkê diwezinênin, qedrê xelkê em digirin li gorî van miqyasa. Lê mîzana Xwedê Teala cuda ye. Û nêzîkbûna însan ba Xwedayê wî ve ne bi rengê tey xweşik e. Û ne bi cilkê tey spehî ne û ne bi miqdarê perey gulcem te kom bûne. Nêzîkbûna te ba Xwedê Teala bi xweşikbûna dilê te ye ne bi xweşikbûna mezherê te ye. Selameta te û selameta dilê te bi selameta dilê te ye ne bi selameta bedenê te ye. Nêzîkbûna te ji Xwedê Teala re em dimeşin li wêna bi dila ne li ser piya. Ji ber vê yekê Pêxember aleyhi selatu weselam di hedîsa xwe yê mubarek de dibêje, Înnellaha la yenzuru îla suwerikum we emwalikum. Xwedê Teala li we meyze nake şiklê we çawa ye, rengê we çawa ye, perê we çiqas kom bûne. Ev hemû ji Xwedê Teala re ne giring in. Înnellaha la yenzuru îla suwerikum we emwalikum welakin yenzur îla qulubikum we e'malikum. Ya ku ji Xwedê Teala re giring e, dilê te çawa ye? Ne mezhera te çawa ye? Emelê te bi çi rengî ye? Ne bedena te û cilkê û berkê te bi çi rengî ne, çiqa biha ne? Emelê te çiqa biha ye? Fedil cihê ku Xwedê Teala lê meyze dike. Çiqas dil paqij bê, çiqas dil tahir bê, çiqa dilê te teqî bê, neqî bê, wilo tu nêzîkî Xwedê Teala dibê bi ecele. Û wextê ku dilê te jî ne bi vî rengî bê, tu hêdî hêdî jî dûrî Xwedê Teala dikevî. Evna dil, dilê paqij, dilê selîm, dilê bi selamet, Xwedê Teala kiriye weke qanûn, weke qaîde, nayê guhertin. Ser zimanê Hezretê Îbrahîm silavê Xwedê li ser, demê ku Îbrahîmê Xelîl dua dikir ji Xwedê Teala digot, Wela tuxzînî yewme yub'ethûn, min rûreş neke roja qiyametê. Yewme la yenfe'u malun wela benûn, roja ku ne perê min, ne zarokê min, ne xweşikbûn û spehiya min ti fêde û alîkariyê li me nake. Wela tuxzînî yewme yub'ethûn, Yewme la yenfe'u malun wela benûn îlla men et'allaha biqelbin selîm. Roja qiyametê rûyê min rêreş rûreş neke ey Xweda, ew roja ku ne pere alîkar dibin, ne zaro, ne bav, ne pismam, ne eşîr, ne milet, kes alîkar nabê îlle dilê te yî paqij. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku em hemû xwedanê wî dilê paqij bin. Xwedê Teala demê ku pesnê Hezretê Îbrahîm jî da, pesnê wî da bi dilê paqij. Demê got, Ve inne min şî'etihî, şî'a cemaet, heval, ve inne min şî'etihî yanî şî'eta Hezretê Nûh, ji ber ku ayet berî vêna behsa Hezretê Nûh û meselê ku pê re derbas bûne dikê. Dibê ji hevalê Nûh, ji kesên ku li ser riya Nûh, Le Îbrahîm îz caa rabbehu biqelbin selîm. Îbrahîm ji cemaeta Hezretê Nûh e ku hate huzûra Xwedayê xwe bi dilekî paqij, bi dilekî selîm. Fe Xwedê Teala wextê ku pesnê Hezretê Îbrahîm da, pesnê wî na da bi dilê paqij, ji ber ku dil taca cism û laş û beden e. Îbnû Hecer ê ku Sehîhê Buxarî şerh kiriye, kitêba wî meşhûr e Fethul Barî, dibêjiyê dil navî wî na bûwe dil ji ber ku xulasa her tiştî ye. Dil bûwe navî wî dil û bûwe taca beden ji ber ku xulasat û dumayîke û nîvişkê her tiştî ye ê laş. Û evna jî ya ku Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa xwe yê mubarek de tekîd dike, demê ku dibêje, Înne fîl cesedî mudga, di laşê we de parçek heye, îza saluhet salahel cesedu kulluh, eger ev parçê hana paqij bû, bi selamet bû, dilê we hemî, laşê we hemî, bedena we bi selamet dibe. Ve îzâ fesedet fesedel cesedu kulluh. Û eger ev parçê hana jî fasid bû, karî wî ne paqij bû, terceme dibê li ser laşê însan, emelî wî na karî wî jî ne paqij dibê. Ela wehyel qelb, ew dil e. Şêx Ebdilqadirê Gêlanî dibê Ciwanbûna zimanê te, bê karê dilê te, te nêzîkî Xwedê Teala nake û ne gavekê. Nêzîkbûna ku însan nêzîkî Xwedê Teala dibe bi dil. Xwedê Teala ciwanbûna dilê te dixwaze ne ciwanbûna zimanê te dixwaze. Ji ber vê yekê em di bernamemê meha Remezana pîroz de em behsa dil dikin. Ji ber ku dil tiştekî gelekî girîng e. Eger dilê me paqij bû, eger dilê me selîm bû, terceme dibe li ser laşê me. Esasen dilê paqij ew bû ya ku hişt ku ev ulema, ewliyaên Xwedê, sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam bi ser me bikevin. Alimekî mezin heye bi navê xwe Ebû Bekr ibn Eyyaş. Yanî yek ji wan kesên muheddisa ye û yek ji wan kesên ku Qur'ana pîroz rîwayet kiriye. Em ji wan re dibêjin El-Qiraatus-Seb' yek ji wan kesa ye. Demê ku sual kirine jê şêxê min bi çi sebebî, sedem, heta ku Ebû Bekrê kurê Siddîq reqem yek bû di nav sehabiyê pêxember de, sirrê wê çi bû, pasworda wê çi bû? Ebû Bekir kurê Eyyaş dibêje, Ebû Bekirê Sidîq pêş neket ser sehabiyên pêxember eleyhî selatû weselam bi limêjê xwe gelek û ne bi rojiyê xwe gelek. Yanî çîrok ne çîroka limêj û rojiyên gelek e. Welakin bi şey'in weqara fî qelbih. Tiştek bû dilî wî de bû. Ji ber ku dil wextê ku paqij bê, dihêlê ku dora te hemi paqij bibê. Ji ber vê yekê bernama min di meha Remezana pîroz de li ser dil e. Îmamê Hesenê Besrî demê ku yekî jê pirsyar kir gotiye ya îmam nesîhetekê li min bike, şîretekê li min bike, sohbetekê bo min bike, we'zekê li min bike. Gotiye usîke bi qelbik, guh bide dilê xwe. Ya herî mezin guh bide dilê xwe. Wextê ku em behsa dil dikin, ne meqsad me da me jî ew mekîna ku maddî ewa ku di dil de ye, ewa ku xwînê tavêjê nav şerayîn û ra de. Na, na, meqseda me ne ev e. Dil ewa ku ji aliyê îmanî ve ewa ku aqil e, ewa ku ferqê dixêna beyna xeyr û şer, başî û nebaşiyê de, îman û kufrê de, hezkirin û ne hezkirinê de ewa ku cihê meyzekirina Xwedê Teala ye. Xwedê Teala jî muhaseba însan dike li ser e'malê ku dikevine dil de. Meyze bikin, her karekî ku em dikin, ey emelek, sê merhela re derbas dibe. Yekem jî di merhela xatîrê de, di aqilê te de wilo fikrek çêdibe. Piştre dikeve merhela dil de ku tu nêtê lê tênî. Ya sisiye tercemet bil waqe. Xwedê Teala muhaseba însan dike demê ku kar ji merhela xatîrê derket kete merhela niyetê de. Meyzeke ayeta Qur'ana pîroz. Xwedê Teala dibêje, La yuaxizkumullahu billagwi fî eymanikum. Xwedê Teala li we nagire bi wa sondê we yî ser zimanê we. Em her ne malê na wela ez nayêm. Ka kerem ke xwarin na wela min xwar. Billah min nayêm. Billah min kir. Na wela min nekir. Xwedê Teala muhaseba we nake li ser va sondê ku li ser ziman e. La yuaxizkumullah billagwi fî eymanikum. Nexwe ser çi? Welakin yuaxizkum bima kesebet qulubukum. Ewa ku kete dil de, ewa ku te nêt lê anî, ewa ya ku Xwedê Teala muhaseba te ser bike. Ji ber vê yekê delîlê di dû e, La yuaxizkumullahu billagwi fî eymanikum welakin yuaxizkum bima eqedtumul eyman. Ewa li ser ziman Xwedê Teala muhaseba te nake. Lê ewa ku tu ji dil nêtê lê tênê û tu dibêjî ewa ya ku Xwedê Teala muhaseba te dike. Delîlekî sî ye ji bo tu bizanibê ku Xwedê Teala muhaseba însana dike li ser emelê qelb. Ne lazim e ku piştî wê re karek jî hebe. Meyze bike hedîsekî sehîh Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Eger du musulman himberî hev sekinîn bi şûrê xwe. Yekî birayê xwe kuşt. Pêxember eleyhî selatû weselam dibê ê qatil di agirê cehnemê de ye û ê meqtûl jî di agirê cehnemê de ye. Eger du musulman himberî hev sekinîn di şer de û her yekî raştiyê şûrekî û yekî birayê xwe kuşt. Pêxember eleyhî selatû weselam dibê her du di agirê cehnemê de ne. Sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam mena ecêmayî, Çawa ya Resûlallah? Ê qatil me nas kir. Ji ber ku cerîme kiriye. Cerîme herî mezin kiriye, kuştin kiriye. Ema ê meqtûl gunhî wî çi ye? Yanî ew ê dehîye ye, ew ê meqtûl e, ew ê kuştî ye, cerîma wî çi ye? Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjî, Kane herîsan ala qetlî sahîbê. Ji ber ku ê meqtûl gelekî nêta wî hebû, hewl dida, nêta wî hebû ku ew hevalê xwe bikujê, lê dest wî neket. Ji ber vê yekê wextê ku kete agirê cehnemê de bi sebebê emelekî dil û ne tiştekî dî. Fe bi vî sebebî em ê di bernama xwe yê vê meha Remezana pîroz em ê behsa dil bikin û behsa wan nesaxiyên ku dikevine dil de û enwa û rengê dil. Rengê dil jî sê nû'ê xwe hene. Dilê selîm, ew ê ku Xwedê Teala pesnî Hezretê Îbrahîm pê de, dilê selîm, dilê paqij, dilê tahir, ew ê ku ulemaa te'rîfa wî kiriye, Cuneyd yek ji wan meznê ehlê terbiye û silûkê ye, dibê dilê paqij ew dilê ku hezkirina tiştekî tê de nebe îlla ya Xwedê Teala. Şêx Zennûnê Mesrî alimekî gelekî mezin a ehlê terbiye û silûkê ye, dibê ew dilê ku ji qenciyê pê ve tê de nîne. Dilekî tahir e, dilekî paqij e, ji qenciyê pê ve tê de nîne. Dilê di dû dilê nesax e, dilê nexweş e. Bizreta îmanê tê de heye, lê nesaxî jî li derdora wê kom dibin. Ayeta Qur'ana pîroz behs dike, dibê fî qulûbihim meradun fezadehumullahu merada. Qelbê sisî ye, qelbê mirî ye. Rengê dila sê reng in. Dilê selîm, Xwedê Teala me hemika bike ji wana, dilê nesax û dilê mirî. Dilê mirî ew kes e ke li gorî dilê xwe dimeşê, ne hayî wî ne ji Xwedê heye û ne li Xwedê Teala meyze dike, meslehet û bercewendiya wî li ku derê bê weke wê dike. Xwedê Teala me ji vî dilî selamet bike înşeallah. Xwedê Teala me bike ji wan kesên ku dilê wa paqij, ji wan kesên ku dilê wa sadiq, ji wan kesên ku dilê wa xaşi'h. Ji ber vê yekê di meha vê Remezana pîroz de em ê hewl bidin ku em behsa dil bikin, enwa û rengê dila bikin, nesaxiyên ku dikevine dila de, her tiştê ku girêdayî bin va rengê û enwaê dila de, Em ê hewl bidin bi îzna Allah ku em wa bênne ziman, hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku tewfîqa me bidê. Ya yekem ku em dest pê bikin sibe înşaellah ku em behsa dilê selîm bikin, dilê rehet bikin, dilê paqij bikin, eger Xwedê Teala îzna me da heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.